Newroza 21 Adarê me bi hev re dicivîne bi sê hunermendê delal yê ku bi navê xwe tê naskirin Beyar Dimilî. Nabe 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 ewaha nabe ya min ax bite nabe ya. Hunermendê me nî duyemîn yê ku bi navê xwe tê naskirin Şiyar Hisên. Ji dûriya te wezê mayê dulkesî mayê ax bo xem û tarî min mîne dûmayê. Hunermendê me nî sêyemîn yê ku bi navê xwe tê naskirin Xemgîn Ehmed.